پارێزگەها ئامەدێ لە ناوچەیە پەیاسێ لە پارکا مەدیایê îro peykerê du jinên têkoşer peykerekî ku du jinên têkoşer sembolîze dike bi merasîmekê hate vekirin. Peyker bi duruşma jin jiyan azadî bi çepik û tilîliyên beşdaran hate vekirin. Şaredariya navçeya Peyasê ya Amedê ji bo ku têkoşîna jinan sembolîze bike li parka Medyayê merasîmeke girseyî peykerek danî perde ji ser rakirdi. Merasîma danîna peykerê jinên têkoşer de koordinatora giştiya çandeya şaredariya Peyasê Gulan Mizgîn axivî. Mizgînê destnîşan kir ku ew ê têkoşîna jinên Kurd ku tu caran serî netewandine ji bîr nekin û vî peykerî diyarî wan jinên Kurdên têkoşer dikin. îro vekirina peykereke ku nîşaneya têkoşîn û berxwedana jinan e ji bo vê yekê em li virin. Di heman demê de nîşaneyeke ku em tim li pêşo pawan jinên Kurdin, ew jinên ku her tim şer bû jiyana wan û tu caran serê xwe netewandin. Ev nêzî saleke amedekariya vê xebatê tê kirin, niha îro jî li ber çavan e, pîroz be li vê taxê û pîroz be li Parka Medyayê.